ام وەکە ژنین جوان ئێچنگالی ئەمێ جبینا خۆیان ساڵێکێ ئیرۆ لەوێ دەرێ لەدار بخن لاما بەری ئەم دەست بە جبینا خۆ بکەن سەرحی هەموو شەهیدان دەقەک ڕێزگرتن دخوازن. شهید ڕێبەرە لامەنا ساقم تجاریانە تمام هەواڵ ئیرۆ ئەم وەک ژنین جوان ئێچنگالی ئەمێ جبینا خۆیان ساڵێکێ لەدار بخن وەک ژنین جوان دشنگالیدا دوێ ساڵێدا مەچ کار و خەبات دایە مەشاندن کار و خەباتێ کەتیە سەر ملێمە مەچا برێڤە بریە ئەم وەکە ژنین جوان ئەم دچە ئالی دەکێ ماینە ئیرۆ دوێ جبینێدا ئەمێ بدنە نرخاندن ئەم بێژن ڕەوشا سیاسی و ڕەوشا ڕێبەرتی و پشتینگە ڕەوشا ڕێخستنی و پلانسازی وەک ژنین جوان ئێچنگالی ئەم چاوە کاربن کار و خەباتە خۆ بمەشینین و بدنە مەشاندن بەلێ ئەم وەک ژنین جوان ئێچنگالی ینی ئەم بێژن کار و خەبات هاتیە مەشاندن ئەم بێژن قەمپێ ژنەلۆژی هاتینە ڤەکردن دگونداندا ئەم بێژن دقاداندا پەروەردە هاتینە داین ji bo jinên ciwan em bêjin êrîş di ser şingalê hebûn wisa ciwanên me tevlî bûn yani her kar û xebatî ketiye ser milê jinên ciwan meşandiye û pêk anîne jî em bêjin di şingalê de jinên ciwan em bêjin zêde dernakevin ji derve bindestin jî ama serarayê wê bindestiyê jî wê zordariyê jî jinên ciwan niha di astekî baş de kar û xebatê xwe bi rê ve birin û niha jî em bêjin di astekî baş de xebatê xwe jinên ciwan dimeşînin em bêjin di vê salê de heta astekî baş kar û xebatê jinên ciwan hatiye meşandin jî îşellah jî sala li pêşiya me bê em ê hîç zêdetir jî kar û xebatê xwe bimeşînin û em ê hîç xurtir jî bimeşînin û di vê salê de çi em di çi alî dekê mayîne di sala bê de em ê bi serarastî kar û xebatê xwe bimeşînin wek jinên ciwan. Te navê min Enkîn Çeko belê me îro civîna xwe ya salane çêkir yanî kar û xebatê me li salê de daî meşandin me nirxand yanî kar û xebatê me daî meşandin ji bona serokatî jî me çalakî çêkirin û bi himleya jin jiyan azadî yanî me gelek kar û xebat dane meşandin yani qempa jinolojî me çêkir yani me li wê derê de perwerde dît me semîner dan yani gelek jî baş bû care yekê bû ji ber ke me qempeka wisa vekir ji me re jî gelek baş derbas bû û wekû dijî em xweş serokatî re dêndar dibînin ji ber ke me nikarîm îsal gelek kar û xebatî jê re bidin meşandin sala pêş de bitir kar û xebat bidine meşandin û ji bo serokatî jî bitir em xebat bikin û bitir çalakiya jê re çê bikin û semîner bidin ciwanan tevlî kar û xebat bikin û bitir jî ciwanan perwerde bikin. Rastî îro em jinê ciwan hemû li vê derê hadir bûnin ji ber ev sal kar û xebatê xwe civîna me salekê em kar û xebatê xwe î vê salê em bimeşînin û sala bê jî sala pêş me divê em hîş xwe rêxistin bikin û me divê em hî xwe bîtir rêxistin bikin û hêviya me jî ew em bîtir jinê ciwan bîne nêvkar.